ڕۆژ بۆ ڕۆژێ کارێ ڕۆژنامەڤانی و چالاکڤانە دهۆک بەتر دەکەوێتە مەترسیێدا ئەوە وەکو چالاکڤان و ڕۆژنامەڤانên دهۆکدایە خویاکردن کو دبێژن ji bilî hebûna cêwaziyê navbera dezgehên mîdyayî û rojnamevanan de helwesa kar û jiyana rojnamevan û çalakvana sinûrê vê parêzgehê roj bi rojê bitir dikevite min metirsiyê de. Daxwast kem ji layanê peywendîdar êdî vê serkûtkirinê desta jêber den çunke her dema rojnamevanek tête girtin yan çalakvanek tête girtinê ez wan piştrast kem dehêndî şîne wan radibin. Di vê derkê de ew kuştinê yan girtinê yan rakirina dewên bêbinema heta li ser rojnamevana li ser çalakvana radikin ev wan bêdeng nakin yanî kesên dadgehê yê fertirê teyn eger desaladar an ku layanê peywendîdar li dihûkê biçin li ser wan kêsa şûlkin evên ku gendaliyê tê de evên ev kesên wisa hebin باور بکه نه çalakvan نه rojnamevan êdî çi tiştî derheqî desthilatê de naketin. Mafê rojnamevaniya yasaya rojnamevanî da ku eger bêjin zanyarî pê nedan çekmeçiya wî berpirsî kêşetin lê ka ew rojnamevane ka ew dadgehe ku rêkê pî rojnamevanî bede vî zanyarî bi dest vebînin. هەروەسا سەرۆکێ سەنتەرê میدرۆ بۆ بەڕێوانیکردنی ڕۆژنامەڤانە li dihok dibêjit dihok di pila êkêde ji bo serpêçiyên li ser rojnamevane. Bin pêkirin beramber mafê rojnamevanan li vê parêzgehê li vî sunûrî dihên kirin li navçeya behdînan bi giştî bi taybetî jî ev kesên ku zêde neyne tomarkirin kesên ku nepêdana zanyariyan yan ciyazîkirin beramber kenalan yani kenalên ku bi ser desalatê vene zanyarî pê têne dan ve rêxuşkirin bo hene li kenalên dî tên bê beherkirin li vê çendê ku ev bin pêkirineka her zûr û diyar e lê kesên girtin û lêdan û bi heraşekirin ev jî berdam min ta niha jî çi tawanbarên va kesan nehatîne diyarkirin ev jî rasta xwe vê çendê radgehînetin ku desalat berpirsiyar e ji vê çendê. Çalakvan û rojnamevanên dihok daxwaz dikin Perleman û hikûmeta herêmê û layanên peywendîdar sinûrekî bo vî sansorî li dihok danin da ku êdî çalakvan û rojnamevan li dihok nekevne ber gefa û jiyana wan bête parastin. Şêrwan Xidir, Kursad News, Dihok.